Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bêhnameyek derbarê revandina Ehmed İbrahîm endamê şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê û endamê Xucehiya Pekrawan Mişealê Temo li bajarê Qamişlo belav kir. Enekesê di bêhnama xwe de dibêje ku ev kiryarên hovane tê wekû berdewamiyekê ji siyaseta PD li dijî kadir û cemawerên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê gotan aha gelek serkird û endam û alîgirên encûmenê di zindanên wan de ne bêyt û sedem bi tenê ji ber ku ew xebatkar in û kar û xebatê dikin ji bo hebûna gelê Kurd û mafê wî. Her wiha bêhname dibêje em di Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê van kiryarên derheqê serkirdeyên Kurd şermezar û protesto dikin û daxwaz dikin ku hemû girtiyên siyasî ji endam û kadroyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê werin serbest berdan. Her wiha enekesê bang li gelê Kurd bi hemû hêzin xwe yên Kurdistanî kir ku fişarekê bikin li ser PD ji bo serbestberdana hemû girtiyan û rawestandina van kiryarên ku dûrin ji exlaqên mirovayetiyê û bi tenê xirabiyê belav dike di nava civaka Kurdî de. Bêhennamê di dawiyê de balkişand ser wêyekê ku ev kiryar bi tenê xizmeta neyar û dijminên gelê Kurd dike. Di dema ku pîwîstiya me bêkrêziya gelê Kurd heye li beramberî hemû pîlanên gotin amadekirin ji bo tûnekirina hebûna Kurdî. Di çend rojên borî de çekdarên PD kiryarên xwe li beramberî endam û serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê gurtir kirine. Hejmarek serkirdeyên partiyên enekesê girtine û binçav kirine û hindek malên serkirdeyên din jî desteser kirine.